Ji bo ku em cûreyên benckirinê hem jî fêdeyê wîna li ser nexweşan nas bikin, niha jî Doktor Îbrahîm Şêxo pisporê benckirinê bi me re amade ye. Doktor dema te xweş be. Te xweştir be, ehlen sehlen. Sax be, spas. Niha em dixwazin destpêkê vê yekê bipirsin, girîngiya benckirinê ango texdîr ji bo nexweşan di emeliyata de çi ye? Wala ew ji bo bêşêne hisin û ji bo yanî nexweş cerah bişixule û nexweş bêşêne ser hişê xwe dire. Texdîr am heye û nisfî jêr dibê qetanî texdîr nahî heye û a mewdaya heye. Em ê ser a am û a qetanî biştexilin. Wek ana emeliya zirav a merara ewil yanî texdîr ne hew derzîkê em didênê û em rûdinê na em emeliyê gişî bi nexweş re ne. Ewilî em muhedde didin nexweş. Wek a zirav em muhedde didênê, musekin elem, wek fentanîlê em ser weznayî didênê. Yanî her santêmek 50 mîkro milîgram tê de yî. Em ser weznayî didênê. Yanî her kîlok yek, yek û nîv em didênê. Yanî du santêma em didênê, em evaya wî dihedînin. Em munewim didênê, sê munewmat cem me hene, kîtamîn heye û tiyobintan heye û brofol heye. Wek kîtamîn ê meşakil serî hebe, ediyê dîmaxî wan hebe em dûrî wê dirin. Eva yerfa daxt fil qehf ev çê nabe em didênê. Ê sîngayî te'bam em brofor didênê. Nazdonal e em enşiyê em wê jî didênê. Ew jî giş ser weznê. Em vaya jî didênê nexweş di xew re dire. Dû re em murxî edalî didênê. Em şelel edalatî û rîetên dixin ji bo em wî bine bibînin. Em wê jî didênê ser wezna wî. Ew jî her santêmek 10 mîlîgram tê de yî. Ew jî yanî her her 10 kîlo em 3 mîlîgram didênê. Yanî ê balix bi ê zilam bi em dor çelî didênê ewla emeliyê em didên ji bo em bine bibîn. Em xer yanî tiyûb heye wilo wek lastîk em dikin qirkayê ruxamê em diwesilên cîhaz ji bo em oksîcînê bidênê. Ji bo nexweş bi xwe nehise û emeliyê gişî em ekseca nexweş dinarin, nebdayî, dextayî dinarin. Yanî wexta nexweş di orta emeliyê piçkî dêşê ew tenefsayî vegere bikûn mef'ûlê mirxî xelas bû tenefsayî vegeriya em zanin balon destê me de û ew hilmê bikişîn em rasa mirxî didênê em dîsa wî dikin wek şele yanî nema bileqî ji bo pê nehesib êşê em naxwin dexta nexweş bilind bibe zêdî 15 16 em dadixin em dermana misekin mîdazolam heye fentanîl heye em didênê ji bo dextayî der û taliya emeliyê jî mudad mirxî edalî heye em didênê ewa ha ji bo edalatî bişidin dîsa طبعا بيكون nexweş xelas kir textor xelas kir dirût dûr em wêya didênê piştî tenefis em nas kin wa dest pê kir vegeriya em wêya didênê em mudad mirxî edaliyê ji bo ca nexweşê me ca şiyar bibe. Niha santîma bençkirinê texdîrê ferqa nava amara de heye yanî yekî temen mezin û yekî biçûk û yekî ciwan. Wan çend santîm her yek didin wan? Ew ew giş yanî ser weznê ame. Bes ê wek emrê wan 70 û 80 be em cir'a kêm didin wan. Eno buniya wan û istixlaf xelew yanî Bikûn gelek nexweşî jî bi wan re. Nexweşî jî bi wan re ama ê xort be bunyayê xurt e em nîzamî cir'a didênê. Bes ê emr mezin be em çûk dikin. Û ê zaroka ekter şêm gazata istimal dikin. Halotan em istimal dikin zaroka re. Bes taban nisebin li gor zarokayê. Wek emeliya lozata ewilî em ser kîtamîn ser weznayî em wî dixewr dibin. Dû re em trakoryum didê berê siksonîl bû ew lexw bûye ana teqrîben lexw bûye. Li hinek terefa herûrî çêbûn di hale mirin yek meşfa şab û yek meşfa hikmê ana textorê texdîrê giş avaya lexw kirine. Giş bûyî trakoryum a tewîl li emed. Em didin wan û bes em dine bibînin textorê loza yanî îxsaiyê ê lozata dişixule bes şixulî em helotan kêm dikin em dikin ser yekê tenefsayê vegeriye em karin bikin yek kûnî dûr em dîsa mudad mirxê didêne zarok zû şiyar dibe yanî ew emeliyayê ji 20 deqe heta nîv saetê. Belê niha ferq û cudabûna navbera texdîra mewdayê û ya nisfî çi ye? Hani a mewdayê ew ya wek birînek bê textor dorayê derzî dike lîdokaîn dike û didirû. A nisfî texdîr qetanî ji vir û wa de yê. Ji navkê yanî ji vir û wa de yê. Wek Qeyseriya em dişixulin, Fetiq Erebî em dişixulin, emeliyatê beter ê ê sukerî wextan nik jê dike dişixulin. Ewa ha nav feqera siya û çara de em mirkaîn heqin dikin. Di nuxaê şewqî de em lê em xwe diaqimînin taban destê xwe wan diaqimînin em bedil dikin em dixênê sael derdikeve em madê diheqinînin. Ewan em diheqîn heta sê saeta ji vir wa şelel çêdibe tedêl dil û rîetên û cimle esebî nake. Yani bi êş namîne ji vir wa êş namîne. Ew êş namîne. Û ji eva han jî teban mesawe in wê hen hinkî dextê dadixe, dibê muraqeba dextê bikin. Û derna hinek heta tûpişk wan vedabe, eqniya wan tên girtin, ji dêvla deh deqa mef'ûlê xwe bistîn a qetanî eva nisfî, ditewile nîv saetê, ê cerah diqehere, em santêmek fentanîl dikin nav de, teban giş dibê mueqem, a fentanîl em a nih vedikin, a kevn em îstemal nakin yanî, dibê a nih giş a nih be ji bo vê derê hesas. Yani ey xerbete û teqîm sihayê bi nexweş çê dibe. Yani nexweş amanet dostê me dibe em wilo bikin. Heta sê saeta nexweş nigê xwe wê wê dest pê bike îca nigê xwe biherikîne. Dibe em sewala gelkî bidênê berî emeliyê skîsek sîroma milhî bidênê. Taban ê emrê wan dibin hîjdar em vêya naşixulin. A nisfî em naşixulin. Dibe hîjde û jor. Evaya jî ixtiyara wan re çêbûye nexweşiyê dil re ê rîetênê wan cixare û meşakil cem wan hebin. Evaya a em enşî. Ji vir û wa du nexweş bi ter diştexil û çîk dibe em sewale didên nehil dextayî dakev. Belê. Niha dektor gelek caran yê xwe emelî dikin dektor ji wa dipirsin hûn cixara vedixwin ya ergîlê vedixwin ya meşrûbat kuhûl. Ji ber ku dibêjin û ji bo texdîrê benckirinê em karibin çi qeysê qiyas sintimekê bidin. Bandora van tiştan li ser laşê mirov Em çi a cixara û ergîlê. A cixara û ergîlê yanî evahan qesebatê wan hingî xetimînî gemar tê de ne. Em berî emeliyê karin celsa kirzaz ji wan re çêkin. Salvo û çîk em ji wan re çêdikin û dû re yanî em dixwazin sînga wan piçkî paqij bibe û em flîpo di emeliyê didin wan û xwe em karin santêmek dikson jî bidin wan di emeliyê de û wexta em wan şiyar dikin em wan dikin ser kêlekê û em gelek oksîcîn talî în'aşê di gelek oksîcîna safî didin wan ji bo hilma wan bê ber wan û muraqeba wan dikin heta xweşik şiyar dibe ji bo derkeve. Lêno dermanê texdîrê gazat ew jî wek teşennucê li qesebata dixwe. Berê li qesebatê wan yan ji cixarê wan xetimîne tedel wan tê wek dixeniqin teşennuc bi wan re çê dibe yan îhtîmal teşennuc hincira çê bibe mişkilak e. Em ê mirxî bidin em ê dîsayî bine bibîn. Ne ne bibî yanî em ne ecele nekir Eswa îhtîmal xeza roama çêdibe û çêbûyî wilo yanî çirînin xertûmê dixênê rok du roj ca derdixin. Bes yanî evana nadirin. Bes ê çara wan em celseyê rizazê berî emeliyê ji wan re çêdikin el exleb. Êm sîngayî meşkûk em celsa kirzaz berî emeliyê ji wan re çêdikin. Belê niha Ji xwe her kes derbasî emeliyata nabe. Gelek kes dibêjin yê texdîrê tê texdîrê dide û dire. Lê ew bi xwe dimîne di oda emeliyata wek ku pijîşk di odê dimîne ew jî dimîne. Hûn çima dimînin di odê de heta ku emeliyat bi dawî bibe? Em di odê dimînin em muraqeba dextayî dikin, a nabdê dikin. Eksece el eksece fil dem nisba oksîcînê di xwînê de dibe eksecayê kêmî not û siya çaran e heta not heta sedî tebîî. Bes dibê em di emeliyê de bin û derna cerrah dibê nexweş xwe şidan. Bi kum bala me çê derna em diqilê min ser alî ew jî şaretê didime îca derna min zû nadime re cerrah berî pê dibê wa nexweş xwe şidan. Rast e em mirxî didêne emeliyê gişê bi nexweş re yanî em bi nexweş re cerrah dişixule şixulê xwe dike û heyata nexweş yanî em em dikefilê pê ne. Yanî em muraqeba helematê heyewî gişî em dikin. Dextayî, nabdayî, oksîcîn kêm bibe ka çi sebeb oksîcîn Gê sekinî rasen cîhaz sefirîne. Ambo heyl ba me em vedikin ambo îstimal dikin heta ji tewarê me re oksîcîn diwesilîn. Yanî em gişî pê re ne. Belê. Niha doktor te behsa embûb kir û derzî hene û evana texdîr di riya derziyê tê dayîn ya enbûb tê dayîn yan oksîcen yanî ev terîqa an ferq ferq navbera emeliyata de. Sîrom jê re mieleq. Ewilî em dermanê werî dîtin. Nexwe em teban di done. Yek derman dide, yek kemama oksîcînê datîn ser. Bes dixewr çû em kemamê datîn ser devî. Me mirxî dayê nema kari binefise. Rîetên sekinin. Em vêya çî dikin, em fekî bilind dikin, em yek êdê oksîcînê balonê didê. Yek datîn ser. Piştî em zanin ino midda trakoryon ji 5 deqa heta 7 deqa. Em nas dikin evaya a tewîl li emed. Berê Şiksonî du deqa di me de ne biband ana me lexw kirî. Ana trakoryon pênc deqa heta heft deqa em zanin nexweş şiyar bûm derî hilo dikin giş sist bû îca laringo heye guloy şewq tê de em dixin devê nexweş û em tiyûbê dixin cê hewa de ruwa me em dixênê û em balonek tê em nepixîn ji bo cê xwe derneke û em cîhaz diwesilînin ser îca em oksîcînê vedikin û du gaz cê me hene helotan ekter şî zaroka re Îzo program hebe. Îzo ewaya ji mezinar baş e. Ê dexta me bilind dibe em îzo piçkî zêde dikin em dextê dadixin. Yani ewaya dextê jî dadixwe û musekkinî jî yani wek efwan muxedir e. Wan dixewr dibe. Halotan û îzo evana muxedir in. Yani hilma wan gelkî bête tê ser şê xwe here. Belê. Niha feydeyê bençkirinê li ser laşê nexweş çi ye? Hem jî xeteriya wê car caran dema ku sintemek zêde li ser laşê mirov xeteriyekî çawa dide xasatan zarok? Zarok xasatan zarok. Wek tegaza zêde dayê îhtîmal xewarij inqibat pêr çêbe, wext dewaranî pêr çêbe, xwedênek îhtîmal dil bisekine. Bes tane kêm in yanî wek derman tu vir zêde bidê ê mezin a, tu zêde bidê ji dêvla sê rib saet paldayî bi îhtîmal du saet sê saeta pal wê şiyar bibe. Bes derna jê dil gi te'ban bi ya meşakilên wî hebe dermanê texdîrê giş te'dêl dil dikin. Giş te'dêl dil dikin. Yanî giş dil siz dikin. Ewî naxedirî bes wek siz yanî dilî tiştek pê ve îhtîmal dil bisekin torfa. Taban cihazê sedmê torfa emeliyata gişa de heyî. Meşfa şeab cihazê emeliyata di xurfê de heyî û em giş muderrebin eswa îhtîmal em sedma kehreba lêx. Û çê bûyî mar me lê xistî elhamdulillah dil şixulî û dermanê di hene em didênî ca dil em dineşitînin. Weke tropîn heyî, efedrîn hene, evana dil adrenalîn heyî eswa merhele adrenalîn em wêya heqin dikin xwedênek dil sekinî be. Belê. Belê Doktor Îbrahîm Şêxo pisporê bençkirinê spas li ser van agahiyên ku te me re bi ne re parve kir. Ehlen sehlen. Sax be.